Piştî derbasbûna 10 salan li ser aloziya Sûriyê re 90 ji sedî ji welatiyên Sûrî li jêr xêza hejariyê de dijîn. Ku bilindbûna nirxê kel û pelan gihîştiye asta welatî nema dikarin xwarin û vexwarina xwe ku pê dijîn bi dest xin. Ku qazanca karkerekî kar bi dest xe nagihe du dolarên Emrîkî. العامل وضعه انتهى والفلاح وضعه انتهى. Rewşa herî xerab ya cotkar û karkeran e, nemaze ya karkeran. Dahata wan ê rojane digihe 5 heta 6000 lîreyên Sûrî. Ew çi dikarin ji malbata xwe re bi van pereyan bikirin? Nan ji bo wan pê nayê. Ez çiqas behs jî bikim ez nikarim mafê rewşa em tê re derbas dibin bidin. Qazanca me ne li gor mesrûfê me ye. Pêwîstiya her malbatekê rojane bi 20 heta 3000 lîre ye. Lê dahata me ya rojane tenê 5000 lîre ye. شلون تزبط معك؟ Her aloziya Sûriyê dirêj dibe pirsgirêkên nû li pêş rewşa aborî derdikevin. Ku hemû destekên rewşa aborî pêş dixin kêmtir dibin. Ji tunebûna avê, kehrebe, sotemenî û size û dorpêça li ser navçeyê. Du rojên dawê de girtina derbasgehên di navbera navçeyên rejîma Sûrî û navçeyên Rêveberiya Xweser de. تسكيرة الطريق وما طريق يعني اثر على الناس. Girtina derbasgehan bihayê keskatiyê bilindtir kir. Kîloyeke lêmûnê û pirteqalê giheşt 3000 û destê hejmarek mezin ji welatiyan nagihê. Em xwediyên firûşgehan e, em dibînin kanê bazar çawa ye. Rewşa bazarê hatiye rawestandin, hejarî û birçîbûn di nav welatiyan de belav bûye. Rewşa herî xerab ya koçberên ji malên xwe derketîne. Ku ne kar di destê wan de heye û ne jî li cih û warên xwe rûniştîne. Ku hewceyên jiyanê li ser wan zêdetir in. والله مقهورين من هالدولار. Em bi bihayê dolar re hatine şewitandin. Tiştek tune ku em pê bijîn. Em sibê û êvarê dikevin ku em bikarbin xwe xwedî bikin. Dahata me caran heye tenê 1500 lîreyê Sûrî ye. Em dê pereyên kehrebê bidin lê ji zarokên xwe re xwarinê nabînin. Em caran heye birçî radikevin. Ji ber bihayê kelûpelan û bilindbûna dolarî. Navîn mûçeyê karmendekî yê mehekê li Bakur û Rojhilata Sûriyê digihe 57 dolarên Emrîkî. Li hember navîn mûçeyê karmendekî mehane yê rejîma Sûrî digihe 13 dolarên Emrîkî. Ku li gor Banka Navdewletî yên dahata wan rojane kêmî dolarek û 90 sentî ye, ew li jêr xêza hejariyê de dijîn. Rêber Kolo, Dengê Amerîka, Reqa.